Merhaba programa em bi we re ne. Em dixwazin bi hevalê hêja, hevalê qedirna programekî xweş bikin. Hesen Huseyîn li Ewropa dengekî nas e. Ji bo wî em dixwazin wî hevalê wî bi we bidin nas. Kurd çawa ser muzîka Kurdî axaftin û çawa bi gelê internasyonal xebatê dikin. Hesen Huseyîn keke êvar û hêja. Hoş geldin programımıza. Kendini tanıt, kısaca arkadaşlarını tanıt ve bol ve bol yayına başlayalım. Ez bêm êvar baş hêvalan hêja. Ez bêm mamosta şev baş ji te re li hunerê lê şev Swîs li Lozanê bajarê Lozanê saet 8 êvar e. Li cem we teqrîben nîvro ye. Ya min ez Hesen Hüseyin min eslê min ji Malatyê li ji bajarê Malatyê min lê jiyana min li derê Lozanê derbas bû. Rastî min heval û destê xwe teqrîben 35-40 salî berê li vir nas kiribûn. Ew ya hevalê min hêja Manî Manî Baba Basîst e û ustadê bas e. Ew ya Nîkola Can Nîkola mamosteyê muzîkê ye ew teqrîben bi hezaran çirax mezirandiye. Jorjî Jorjî Cana birayê min biçûk ew jî teqrîben sê salî ew jî ji eslê xwe ji vir e ji bajarê Lozanê ye. Wek dibêjin muzîk nasyonalîtê muzîkê tune ye. Muzîk bê nasyonalîte ye. Zimanê me jî bê nasyonal e. Ême huner e. Ême bên def û zurne ye û muzîk e. Jiyana me Kurdî wisa ye. Bi 15,000 sal zêdetir hetanî îro hatiye. û ez hêvîdar im ji vir wê de jê 15,000 sal herê bi muzîkê bêm ji we re disa şev baş çend kilam ji we re pêşkeş bikim. Bi xêr û bi xweş hatin. Spasî ji we Ez dibêjim muzîkê muzîkê Kurdî berê berê Mîtanî berê Medya û berê Îsa 5000 sal dest pê dike û nika jî berdewam dike. Vê ez dixwazim hevalê me na mîtenkê bi bi serê xwe bêjin em kî ne? Em kî ne? Em em belê. Em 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 Kurd in, em mirav in. Em miravê Mezopotamya ne. Xwedanê Mezopotamya, xwedanê miravetî ne, xwedanê dîrok in, xwedanê huner in, xwedanê her tiştî ne. Çimkî ji ba ku miravetî li derê mezin bûye, li cem me mezin bûye. Em xwedanê wisa ne, xwedanê hemû hunerê cîhanê ne. Ez wê wisa dizanim yani davul û zurna davul û zurna û enstrümanê teqrîben 20,000 sal e ku her li derê dijîn ew ya bingehê hemû muzîkê dinyayê ye. Wisa gerek qîmeta xwe bizanin. Eyvallah, keyf û xweşî. Kerem kê. Xlabaki. Ah. Serî min darakî Zeliyan çevê da min Fermana dilê min rakî Zeliyan çevê da min Fermana dilê min rakî Zerî zerî Zeriyana saziya te da dilê min Zerî zerî Zeriyana saziya te da dilê min. Baran barî va serfidan Kesk û sor hişt xwarê te da. Baran barî va serfidan Kesk û sor hişt xwarê te da. Gotin zeriya te bire, gotin zeriya te bire, dilê xwe da dilê te da. Gotin zeriya te bire, gotin zeriya te bire, dilê xwe da dilê te da, zerî zerî zeriya min, saziya te da dilê min. Zerî zerî zeriya min. Tiştekê harîqa bî tînêm va. Eyvallah Şirêza. Dergah bi dil veke, tu mêvanê xwe bîr meke. Dil û dergah bi dil veke, tu mêvanê xwe bîr meke. Xwestin û hezkirin çêke, hêşin bike wek biharê. Xwestin û hezkirin çêke, hêşin bike wek biharê. Em têrin nebirçîne, em tim têrin nebirçîne. Zimanê te û ji muzîsyenê te re gelek balkêş e. Ev gerçekten nasê. Internasyonel Değerden programı yapıyoruz. Spas. Teşekkürler bra. Sağ olasın. Evet. Bir parlez-vous. Il y a l'antenne, il y a, International. il y a pas l'eau, il y a tout. Il y a tout. Il y a- Bu bra. Çok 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 değerli müzisyen arkadaşlarım var. Onları saygıyla selamlıyorum. Hürmetler aşkıyla. Hepsi öyle değerli, hepimiz öyleyiz. Hep siz de öylesiniz. Gerçekten hepiniz mükemmelsiniz Eyvallah. ve sizi Un bejn bratiye, ve bratiye. Le frère, ez chez vous aussi. dixwazim ez dixwazim we li Kanada jî bibînim ve hevalê te ne. İnşallah okey, okey em ê we îvan bikin. C'est ça, ça, il le veut ici. Ez dixwazim bi hevalê te re sohbetê xweş bikim ser muzîka Kurdî ew tînî dibêjin ya ew dilê te, ew ruhê te, ew canê te, ew dil û ruh û canê min e. C'est mes chers, tous mes chers, mes chers pays. Faut parler pour comment ça, comment ça arrive. Bu bram ya kilometre şerbeje, serseran serşerra. Kerem kekeke, em bi darî Ev ya jî pêşiya welat, peş pêşiya welatê Kurdistanê, kilamek ji ba dilê welatê min e û ruhê min e, bêje ji ba welatê xwe, ji ba welatperweriya xwe bêjin, hema ji we. Ser sera ser çavê. Her bijî, her bijî kekê Delal, her bijî. Em zanin ka em bi muzîka enternasyonalîzm û muzîka gelê Kurd, ruhê Kurd, dilê Kurd em temaşe dikin. Bi rastî jî, bi rastî jî muzîka we jî, tîniya we jî, ew dilê we jî. Qurbana dilê we be. Kerem bikin. Bira bira bêje. Ew ya jî kilamekî ji bo xatirê Kobanî, ji bo şerê Kobanî, ji bo mêrxas û jin mêrên Kurdan ku şer kirin hemû ba dijminetiya ba zilmê dinyayê. Lê Kurd serkeftin disa jî ba kilamekî bê Hezretê Îştar, Îştarê Kobaniya bêjin. Ser sera ser çava. Du jî percana min gel dixwaze percana min. Thank you. Evet değerli arkadaşlar, bizim büyük stüdyolarımız yok. Böyle Eyvallah. seyirci toplarsak biz değerli müzisyen arkadaşlarımız için binlerce insan o kadar çok sevgili Ali dostumla önümüzdeki haftalarda bir program yapacağız. Kendisine herkesine çok teşekkür ediyorum. Benim dostum, kardeşim, canım. Onunla Eyvallah. Peki, onlarca şey, onlarca, böyle nasıl, yorum geliyor ama şunu söyleyeyim, sen ve arkadaşlar, yani onların hangi dilden olması önemli değil. Si tu veux, on peut regarder sur le YouTube aussi, sur mon chaîne. Hepsi Kürdistani değerlerdir. Juste sur YouTube, Mitani TV, et puis tu peux recevoir tout de suite l'image. Ouais. Ve biz onları tanımadan çok sevdik. Yani benim güzel abim, biz hep insanlık, birbirimizi tanıyoruz ya. Biz birbirimizi tanıyoruz ya. Ne ya? Hepimiz biliyoruz birbirimizi. İnsanlık eğer ki ne ön yargılarından vazgeçebilse, Evrensel. yargılanmadan vazgeçse insan güzel mahluktur. İnsan güzel bir mahluktur. Yani ben onun için diyorum, müzik bir evrendir, bir galaksidir. Kesinlikle. Konuşmaya gerek yok. O zaman şunu söylüyoruz. O zaman şunu söylüyoruz. O 3 tane arkadaşını ve seni saygıyla kucaklıyoruz. Lütfen Eyvallah. anlayacağı dilde de söyle. Onları çok çok seviyoruz. Eyvallah. Alo. Devam edelim. Onlara sarılmak için onların yanında olmamıza gerek yok. Ruhumuz, bedenimiz, kalbimiz sizinle birlikte. Buyurun, sizi dinliyoruz. Aşk ile. Lê pismam çike pismam Lehîyayî şivaneka Emrî ferzî şevî hatî Rî besê xêrê nakê Rî şevî xewî hatî Rî besê xêrê nakê. Ez bisekin Xwedê hurmiz Astî min rabêje Ez bisekin Xwedê hurmiz Astî min rabêje. Nafiyê hebûnê pîroz û bimbarek Nafê siftê kî bû kî Dayika siftê kî bû kî bû. Pîtûrê şûreşan stêrdarî kî bû Banga zerdeşte hurmiz Ez pisekin Xwedê hurmiz Axir zana Kemravatî Axir zana Kemravatî. Bir kuvadaki Sırrı çifteme Başlı agüreki Dışarı teyfelemir Bir kuvadaki Mezende bir küçük debi Başlı agüreki Dışarı teyfelemir Ke dünya seras Ke dünya seras Kışlı ezman ke göz Her tişt beşe Famşımın rabişe beşe Anga zerdeşte kurmuş Ez fırsatı Hadi vurmuş Otur sana Kemir ravati Bakır sana Kemir ravati. Asayî tarî ronakî Kevir asayî tarî ronakî Kevir dilê xwe tenê berxwedan Kevir dilê xwe tenê berxwedan Kê peyda kir nîvro nîvro Kê peyda kir îşev îşev Kê peyda kir sibê sibê Xwestî şev rabê şev Kê peyda kir dinya Xwestî şev rabê şev Ez pirsekim Xwedê hurmiz Banga ser pişt nebirmiz Bandûr sana Kehemir Akıl sana Kehemir Her bijî, her bijî, her bijî mamosteyê hêja. Heval. Eyvallah, eyvallah. Ser seran, ser çavan. Niha jî tişt vera kelamekê bêjim ser pîrê me, pîrê Rêhaqî, pîrê Dêrsîmê, pîrê Kurdistanê, Sey Riza, ji ba xatirê wê ez ê kelamekê ji we re bêjim. Seyid Riza, Şêx Seîd, pîrê me yê û kerem kin. Giştê me ne, giştê mezinê me ne, gişt xatirê me ne, gişt hunerê me ne. Heval. Kuştin bav dayik sunguleke Zar û zêçê me firotin erzan erzan belav kirin Zar û zêçê me firotin erzan erzan belav kirin Seyr zayê me daristin şah berdan Seyr zayê me daristin şah berdan Evet. Müzik, müzik, müzik. Şirinê xaşxar şevin ez ji bo xwe zanim yanê her yeka xemgîn raz ji te şav merdan Haydar haydar şav merdan raz ji te şav merdan Haydar haydar şav merdan raz ji te şaxê merdan. Kekê dilê min. Eyvallah bêje. Ruhumuz canımızı eritin. Zeherlandı yetin diyor. On est fondu tous. Te dil û canê me te dil û canê me heram dikarê. Tu Ser seran ser çavan pêra. Tu hevalê te gelekî gelekî muzîka Kurdî bi ewrenselî û bi dîrokî tînin ba hev. Belê dîrok bê dîrok tişt nabe bira eger Ne wisa. Diho diho tune bê îro jî nabe. Ne were. Ya me dîrok e. Çîrok û dîrok e. Çîrok û dîrok. Çîrok û dîrok e. Erê wele kekê. Nika L'histoire et les contes, le passé et puis aujourd'hui. Mevra. Yek ji we re bêjim. Mîvanê me jî giş dibin ruh û can û te te û grûba te em mêz dikin. Hûn ser sera ser hatin programê me. Eyvallah. Navê grûba we çi ye? Bê Dîvan, Dîvan. Grûpê me navê me Dîvan e. Navê Dîvan e, we bê Dîvan. Dîvan çam. Erê Dîvan e. Erê. Wek em zanin dîvanê dîvanê Rûspiyê me, dîvanê mamostê me tên ber hev, çareseriyê ji pirsê hev dibînin, dîvan dîvana muzîkê, dîvanê aşq e, dîvanê mîravatî ye, bên bên dîvan e berê dîvanan giştî jî dîvanan e jî em dîvan bêjin yanî hunermend hinek dîn in yanî hunermend pir ne ba xwe re ne vê jî zanibe. Em bi dehan kes kes dinivîsin navê dîvan çi bû navê grûbê dîvanê em grûba dîvan bi ruh û can em hemêz dikin. Spas bira. Şolê me gişt bi hevdina me teqrîben em yanî sihis çar sene me hevde nas dikin. Me teqrîben 60 70 kilamê çêkirine bi hevdira bi hevalê hevdira. Gişt bi navê dîvan em dîvan wek çem hev in tên ber hev bi hevdira lê dixin bi hevdira kilam dibêjin. Me me bêjin wek karekî malbatê di baxçê de di baxçê me de di malbatê em çê dikin û bi aşq û bi xwestin em bêjin ji we re pêşkeş bikim belav bikim mina bên miletê me gelê me û miravatî bên jê dermanekî jê bibînin. Muzîk ew e, muzîk dermanê hemû dermanê hemû derdan e. Em bê ne waye. Kekê Hesen. Bêje birayê min. Rastî rastî ez bêjim bi me vek axî Elî Dost gelek hunermendên çêkir. Me fêm Belê. Bi dilxweşikî me fêm kir ke muzîka Kurdî bi dirokî diçe ewrenselî. Erê ew e ya. Bê dîrok nabe bira yanî her tişt bi dîr gerek dîrok bê. Ya min kilamê min gişt ji dîrok tên yanî. Ji dîroka me tê, ji dîroka me revetîn tê. Wisa ye bê dîrok tişt nabe yanî. Û Il y a toujours une histoire derrière. Belê herî tişt xweş dizane çi ye. Ew bes Kurdî dîrokî ê bêjim berê ser Seîd di dema medya û mîtanî yani muzîkjenê me na heta stranbêjê me na di dema mîtanî heta nika wek neqşa Kurdî wek neqşa dîroka Kurdî dibînin û derdixin. Ji wî û ji wî kêfxweştir tune. Yani heta nika mesela mesela gelek zanin ew. Stranbêjê balkêşe ne bi Tirkî digotin nika hêdî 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 ew ê werge werge ser dilê xwe û zimanê xwe. Wê çaxê ew ê pêştir wek we xweştir bêjin. Spas, spas. Ew ya jî şoreşê ew bêjin rastî huner û çend û kultura Kurdî û Mezopotamya bên kevinê hemî cîhanî ye. Lê rastî îroj di bin destê ye yani ew bêjin yani di bin destî di bin zulm de ye. Me lê bîr nekin yani maqamên me Meqamên Kurdî yani ez dikarim çend numînek bêjim meqama Hîcaz û meqamê Nîhavêt û meqama Nîhavêt û meqamê bêjin Mahor û Kurdî û giştek meqama teqrîben van yani dîroka van 15 20 hezar sal e. Yani ev evna wenda nabin, wenda em nikarin wenda bikin. Çiqas da asîmîlasyon, çiqas da destgiranî li ser huner û kulturê me hebe lê ew meqam wenda nabin. Ew meqam bi hezar sal in viraye. Ew ya ji vir ez hevîdar me dizanim rast bi wek navê xwe wek navê te jî dizanim wek birayê xwe jî dizanim ew meqama hîn 15,000 20,000 paşê jî berdewam dikin. Ji ber ku ew eslê miravatî ye, eslê folklorê cîhanî ye, ew yê yani ew yê universel e, ew tiştekî dinyayî ye. Meqamê Kurdî, meqamê Mezopotamî ya bêjin dîrok e, dîrokê pir kew qedîm e ew. Ew wenda nabe yani tu dilê xwe şa bike kî dibe min a bibe em bêj kolê derê me em bê dijminê me çiqas çiqas zulm der bibin min a bibin lê huner ew wenda nabe yani ew meqam wenda nabe. Bi salekê du emrê kilamekê tu zanî çiqasê birê hêja bêjin Kilamek yek meqam bêjin yani ew dibên bi Tirkî dibên kilamek bêstek çêkiriye ew ya bawer bike 5000 6000 sal lazim e ki bibe kilam bibe meqam. Wisa û tiştekî qedîm e yani. Ji ber wî ew tu metirse hunera me her dem dijî yani wek li hemû derê dinyayê. Wek kilamekî me ji te re bêjim. Ser seran ser şevan. Ez çavê we maç kirim kerem kin. Kerem kin. Bir kelime. Thank you. Sî sivî xwar hatin cîran û mal îşka kirin şerjê kirin çêkan kirin qet bîr nekin kes nehiştin giştî kuştin. Serê sibê xwar hatin cîran û mal îşka kirin şerjê kirin çêkan kirin qet bîr nekin kes nehiştin giştî kuştin. Bira teqrîben em hatin li dawiyê yek din may em wê jî bêjin yek û du baş e. Dengê te nabîzim ez dengê te nabîzim mîkrofonê te girtî. Lui il a fermé son micro pourquoi? Hevalê hêja ez dixwazim ez dixwazim hevalê te yek yek em nas bikin. Gelek heval hêjanê ez dixwazim temaşman ven jî wan nas bikin. Yek û yek bi wan bidin naskirin û muzîka xwe yê helbestê xwe yê dawî bêje em programa xwe biqedînin. Baş e. Baş e. Bêjim ça bêjim dixwazê pirs ji wan bike ez bersifê bi wergerim zimanî Fransî û biyan tu çawa dixwazê? Ez ji wan re tenê dixwazim bêjim we muzîka Kurdî çawa nas kir û çawa dibînin? Ah, belê. Alors, il a posé une question à vous trois. Comment vous trouvez la, cette musique? Vous, vous, vous trouvez comment votre place dans cette musique? Ah. T'es où? On est, on est, on est d'accord. Dibe dibe bi tev dilê bi dil dil bi dil dil tev dikê. Dil tev dikê. Bersiva gelek malkêş kerem ke evet. Ewiya Nîkola Nîkola hevalê min ew mamostê muzîkê eşq ewiya bi zarokan dixebitê. Bi zarokê bûçûk re teqrîben 40 sal e. Bi zarokê şeş heft salê dişixulê. Eşqê wî evîna wî muzîkî tişkî pir bilind e yani pir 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 bilind e wa. Ez muzîkê we jî dibînim. Bi rastî jî muzîkê we pir girîng e û bi rastî jî dere çawa xûn xûn dere çê însan muzîkê we jî tê mejiyê me û dilê me. Spas spas ya me jî. Il disait que c'est trop droit, il rentre dans le cœur, on ne sait pas même comment t'es comment. Bibira kilamek dawê ji te re bêjin. Kerem ke. Bêjin kilamkê bêjin elem dinya bi bê Kurd nabe. Eger Kurd nabin ser vê dinya elem jî xirab dibe. Kerem ke. Kerem. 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 Eyvallah. On fait une dernière. Ouais, une dernière. Ça va improviser un peu. Bê av nabim jiyana durust Pîşe nabî camêrî bî Dijmin nabî heqperest bî Vîjdan nabî ereb Turca Bê Kurd nabî bê Kurd nabî. Erê kekê dinê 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 bê Kurd nabe. Bê Kurd nabe. Ne were. Ez gelek spas dikim ji bo we. Pêşî ji bo Elî Dost hevalê wek me me da naskirin rastî jî Elî Dost hevalek min ê gelek qedermîtan e. Belê. Ê pir hez dikim. Muşterî ji hevalê te jî min pir hez kir. Silav û rêzê min ez Silav û rêz bira. Silav û rêz. Ez hêvîdar im ez hêvîdar im ez bi wan re rokî şîrek xweş vekim. Ser seran ser şeva. Em bêjin ez bêjim pêşî ez bêjim bi xatirê we lê em bi viya tenê qayîl nabin rastî em dixwazin tiştê dina jî bi we bikin bi hevalê xwe. Carek carek din. Em bên carek din disa me hev dibînin bi hêvî û bi hezkirin û bi xwastî û bi aştî. Ne wisa soz em bêjin soz. Soz soz Soz. soz. Tamam. Ser seran ser çavan giş herwerê mişter spasdariyê ji temaşevanê te hêja û ji hemû miravatî ji re bên şev baş û bimîn bi xêr û bi xweşî carek din bi dilsozî em hev dibînin bira. Ser serê min ser çavê.